Xêra çawa spas dikim. Xêra Xwedê li te be. Çi dike? Rewşa te çi ye baş e? Ew kelîma ku meselan dibêjin kesên xwedanîn pêdawîstiyên taybet em xwe wek kesên me ya aqe hey em bêjin ew kelîme ne ya dirist e. Zîrek, wêrek û xwedî armanc. Erwa Ebdilhemîd rojekê jî ranaweste. Şeş mehan li ser têza xwe ya bekaloryosê xebitî û di encamê de wê xelateke bilind ji Zanîngeha Kölnê li Almanyayê wergirt weke yek ji baştirîn lêkolînên wê salê. Mijara wê cudahiya rewşa kesên xwedî şiyanên taybet li Iraq û Almanyayê bû. Li gorî lêkolîna wê li Iraqê 11 ji sedî kesên astengdar hene. Li Almanyayê jî 10 ji sedî ne û gelek cudahî dikeve navbera kesên astengdar û kesên ne astengdar. Inclusion yanî xwendina şamil ew e hemî qutabî pêk ve mezin bin. Ya baş ew e hemî qutabî pêk ve biçine êk qutabxane. Eger qutabî netaycê diyar dikin jî ku 70 sedê ew qutabiyên yanî ku çine bes xwendingehê cida bû bes meewqa xwendina wan neşan bine serî. Bêguman rexneyên wê ji Iraqê re jî hene ku bi amarên lêkolîna xwe piştrast dike. Mişkila Iraqê bijîne exclusion ew e ku harîkariya ebeden nîne ma'al-esef. Dûş pênc qutabiyet Iraqê hene neşim çine qutabxane. Netaycê ilmî diyar kirin ku gelek qutabxana gotiye em neşin kesê Iraqê wergirîn çunkî em neşin harîkariya we bikin. Berî demekê jî çû Başûrê Kurdistanê hem ji bo malbata xwe bibîne hem jî ji bo li ser bingeha xwendin û lêkolîna xwe li rewşa astengdaran binere. Ez mecbûr im meselan bi xwe seyarekê bigirim rampa bida me ber de eşim bêm û biçim. Yanî em bînin ku ji hinê dest pê ketin ku li Kurdistanê û li Iraqê harîkarî hin dibike ku pas û qîta ne pas jî bes in. Ermûyîn pas an seyare hebin mirov çit erebanê bêt û biçitine. Lê Erwa mirovek e ku hêviya wê naşikê. Tevî wan zehmetiyan jî li Başûrê Kurdistanê pêşveçûnên erênî jî dîtin. Kurdistanê mesela wisa hazir kir bo ku 25 sedê ji qutabxana sefa hazir kin bo qutabiyê xudanê aqe. Derbarî wê çûna xwe, Erwayê serdana hin dibistanan kir ji bo li rewşa wan kesên xwedî şiyanên taybet binere. Yek ji wan dibistanan bala wê gelekî kişand. Qutabxana Rêbaz ewa konsepteka yanî ya xas hebû gotî em we werdigirîn û çi qutabî hebît em em harîkariya we dikin û medresa xwe xilas dikin bes pa çi ye? Mişkîle ew e ku hikûmet harîkariya me nekin. Ya ji min ve ev tişt e li Almanya yanî ku dê bi zehmet hebitin ku bêyî harîkariya hikûmetê tu bişê harîkariya qutabî bike wergirî. Mijareke giring pênaseya durust e. Li gelek welatan ev gengeşe her berdewam e û hîn tu encamên yekreng nehatine peydakirin. Lê Erwa bi lêkolîna xwe gihiştiye encam û nerînekê. Ew kesê xwe de nêaqe ew in ew ê ku îmkaniyatê bedîl hene. Yanî ku tiştekî mumeyez hene ku her kesekê hebe şiyanê ten xizmetekê biketin bo dewrûberê xwe. Niha li karekî digere da ku wek karkera civakî bixebite. Lê karê wê li vir nasekine. Ez şûlekî tetawî dikim, ez çima hindek xesta û gel wek kesa taxim ew meselan hadîse bû çêbûn. Ez gel we taxim ka em mirov çi harîkariya we biketin heke biçina mal piştî xeste û meselan heke şelaliyek hebitin şên bi xwe çi bikin. Peyama Erwa ji bo pêşerojê ew e ku di biryarên ku bi jiyana astengdaran ve girêdayîne her dem nerîna wan jî were xwestin û her wiha Erwa dixwaze rêkeftina mafên astengdaran ya Neteweyên Yekbûyî bi cidî were standin. Erwa Ebdulhemîd keçeke pir jiyanhez û bi awayekî pir erênî li jiyanê dinêre, keçeke ku ne tenê hizira xwe dike, her wiha hizira kesên din jî.